پشتی امضاکردنا ڕێککەوتنە ناوبەرە ئەمریکا و تورکیە دەربارەی ڕاوستاندنا شەر لە ڕۆژاوای کوردستانê ku di encamê de herêmên navbera girê spî û serêkaniyê ku dibin destê qesedê de bûn ketin bin destê Tirkiye û grûpên çekdar de. Êdî xêzên nehênî ji rêkeftinê zelal dibin û destkeftinên Amerîka têne diyarkirin. Li ser zarê Serokê Amerîka Donald Trump hate eşkerekirin û got ku wan petrol dabîn kiriye. Serokê Amerîkayê di twîtekê de roja yekşemê 20 Cotmehê ragihand ku Wezîrê Berevaniyê Mark Esper dibêje ku rêkeftina rawestandina şer bi xwaragirî binav kiriye. Hin pevçûnên biçûk hebûn lê bilez bi dawî hatin. Derbarê dabînkirina petrolê Trump balkişandiya ser ku wan petrol dabîn kir û hêzên wan berevvalêt ve têne şandin û herêmên nû bi Kurdan re hatine bicîkirin. Ji bilî ku daxuyaniyên Serokê Amerîkayê nezelalin û her roj biriya ropela xwe ya Twitterê daxuyaniyên berûva jî dide, ev daxuyanî nezelaltirîn daxuyanî bû û koşka spî li ser vê daxuyaniyê hate deng û rexne lêkir. Koşka spî li gor New York Times ragihandina Trump rexne lêkiriye û gotiye navê Wezîrê Berevaniyê Mark Esper şaş nivîsandiye û gotiye Sperato. Heroha derbarê vekşana hêzên Amerîkî koşka spî tekez kiriye ku ew hêz venagerin welêt, lê belê ji Sûriyê ji bo Iraqê têne veguhestin. Li ser axaftina dabînkirina petrolê koşka spî serbar kiriye ku ew dê bi Kurdana projeyan pêş bixînin û dahatên wan projeyan dê ji bo Kurdan be. Daxuyaniya Trump derbarê bicîkirina Kurdan di herêmên nû de yan jî tevlîkirina Ereban bi Kurdan re daxuyaniyeke tariye û merem û mebesta wî jî nehatiye diyarkirin. Bi tenê tiştê diyar û berçav ew e ku Kurd ji malên xwe derdikevin û li şûna wan de çekdar bi malbatên xwe ve têne bicîkirin.